Meha deh meha dest şîştinê ye. Mebest jî jê paqijî û dîrketine ji nexweşiya. Çalakiyên hişyarkirinê derbarey paqijiya destan li nav derbeder û penaberan de hatine destpêkirin. Şanî me dan em destê xwe çawa bişonin paqijî û em çawa xwe paqij kin ji bo em li gemarî nebin nexweşî neyê me. Divê em herê malê destê xwe qenc bişonê û beriya xwarinê piştî xwarinê jî û divê em her roj serê xwe bişonê. Rêkxirawa UNICEF ya ser bi Neteweyên Yekgirtî ve û Rêkxirawa Harîkar li Dihok karekê hevpişk heye. Li kempên derbeder û penaberan de ji bo hişyariya xweparastin û paqijiyê wek rêgiriyek li dirustnebûn û belavnebûna nexweşiyan. Jêr dirûşmê destekê bilind bo paqijiyê me zor çalakî li 12 qutabxana kinê yêt penahende û penabera li parêzgeha Duhokê. Taban bêguman çalakî cora cor ka çaw şên destê xwe bişon, çaw xweş pîsatiyê bidene paş, çaw cewekê paqij hevî li qutabxanê, çaw Cewekê paqij hebîtin di nav mala xwe de û çaw xwe wek kes xwe paqij kitin. Ev heşt sal e meha destşîştinê li sertaserî cîhanê dihête saxkirin û Rêkxirawa UNICEF ya ser bi Neteweyên Êkgirtî ve sponseriya gelek çalakî û rîniştinan diketin di vê helkeftê de. UNICEF rad bi ger hemî pişikdariya ew munazamatê di rabi kertê saxlemiyê ger wan şûrkit ger wan tensîqit kit ev halete çênebit an we'yekê bi xelkî çêkit pêgiriyê bi saxlemiyê bikin û destşîştinê. Belê wextê ev haletê di kulê re çêbûn li Iraqê û taybetî Herêma Kurdistanê UNICEF ya hewl did her rû ger Dayra Siha Duhokê û bi taybetî Wezara Sihê ya Herêma Kurdistanê û ger hemî munazamatê di NGO îctîmaa berdewam dikit. Da çareseriya vê êşê bikin. Rêxiraoên NGO dibêjin, rewşa kempan û nêzîkiya wan li ekosîstemê avê û avroyan ya wisa ne. Pitir ji xelkê dîtir metirsiya peydabûna nexweşiya li ser heye. Lew divêt em pitir giringiyê bi hişyarkirinê li nik wan bideyn. Meha destşîştinê hevdemî belavbûna nexweşiya kolêrayê li Iraqê û Herêma Kurdistanê. Paqijî bi giştî û paqijiya desta bi taybetî Yek ji rêkên serekî ye bo belavnebûna nexweşiya, taybetî jî kulêra. Yusuf Ehmed Rodaw, Kempa Domîz.